ڕاگەاندنا پەکەکێ هەوڵ دەدا ڕێیا گشتیە کوردی بخاپینە. ئەو ژیبریە پیلانên خۆیên pêşbînkerî êrişê li ser Herêma Kurdistanê û pêşmergeyan dike. Ji ber pêkanîna pîlana xwe ya ku rojên bê de cibcî bike. û dara û tometên xwe yê hercar bi navê Herêma Kurdistanê û Tirkiyê li dijî pekekê belav kiriye. û amedekariyên êrişekê li ser Herêma Kurdistanê dida diyar kirin û gefan li herêmê û destkeftên gelê Kurd dixwe. Di çarçoveya amedekariyên pekekê ji bo şerekî li dijî Herêma Kurdistanê û pêşmergeyên wê, li gorî kanala ronahî ya bi ser pekekê ve. Li ser zarê hin berpirsên kejekê belav kirî. Te kes dikin ku ew amedekariyên şerekî dikin û ji gelê Kurd re didine diyar kirin ku Herêma Kurdistanê wê beşdariyê bi Tirkiyê re di şerê li dijî pekekê de bike. û gefan li destkeftên Herêma Kurdistanê dixwin û sînaryoyan çê dikin û cih û dem ji bo şer eşkere dikin. Her wiha malpera Ferat ya bi ser pekekê ve hin agahî belav kirine û behsa teqandina boriya Petrola Kurdistanê. Terorkirina sê efserên pelebilindiyên Hêza Pêşmergeyê Kurdistanê û her wiha teqandina otomobîleke sivîl kiriye. Ev sînaryoya ku pekekê li cem xwe çê kirî û dixwaze cadeya Kurdî pê bixapîne û sifkatiyê bi mêjiyê gelê Kurd bike. Çawa pekeke dizane wê sê pêşmerge wê şehîd bikevin. Ev yek sînaryoya ku hejmarek çekdarên wan li devera xilêfan ya Herêma Kurdistanê hatibûn kuştin û serkirdeyeke pekekê got piştî ew şehîd ketin nameş kes û karên xwe re şandin ku termê wan li cem Pêşmergeyê Kurdistanê. Warman ji vê pîlanan û radestkirina hin deverên din yên Kurdistanê ji Tirkiyê re ye. Peyamê wan berî ku şehîd bikevin malbatê xwe re şandibûn. Yani li ku de şehîd ketinin û yani û li gor mîdyayên pekekê jî dida diyar kirin ku pekekê pîlaneke metirsîdar ji bo deverên Herêma Kurdistanê amade dike. Li gorî wê pîlanê pekeka wê leşkerên Tirkiyê bikişîne hinek gund û navçeyên din. Pekekê naxwaze pêşmerge nêzî cihê wan bibe. Da ku wan navçeyan li dû hev ji bo artêşa Tirkiyê çol bike. Lêbelê biçûna pêşmergeyan bo wa deveran pîlanên pekekeyên radestkirina deverên Kurdî tê pûç kirin. Taniha pekekê bi daha navçe û deverên Herêma Kurdistanê ji bo Tirkiyê çol kirine û kiriye qada şer. û îsal jî daxwaze berdewamiyê bi pîlanê bike û berxwedana xwe ya sexte bêtir nêzî gund û bajarokan bike û derbasî kurahiya herêmê û gundê wên bibe û ew gund ji xelkê wê resen werne valakirin û ji bo Tirkiyê werne radestkirin.